Belê temaşevanên birêz pêşa to pêşveçûnên Zirgan û Til Temrê û gundên bi ser ve ji aliyê siyasî ve jî gotobêj dikin ha mêvanê me birêz Enwer Naso endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya li gel me yê bi awayekî rasterast tevlî bultenê dibe birêz Enwer hevdema te baş be. Zêdetirî hefteyekê ye rewşa Zirgan, Til Temir, gundên bi ser ve aloz bûye roj bi roj zehmettir û aloztir dibe. Dixwazim nerîna te destpêkê di bizanibim pêşveçûn û pêşhateyên bajarê Zirgan û Til Temir çawa tê şirovekirin? Êvar baş ji we û temaşevanê we re. Gelekî bi xêr. Bi rastî rewşa Sûrî bi giştî rewşek nearam e. Em tev dizanin pê ku roj bi roj di Sûrî de hin pêşhateyên nû tên lidarxistin û tên çêkirin. Her wiha ev ne cara yekê ye ku deverên Kurdî jî bi vî awayê hanê tên topbarankirin jî ya şerek û pevçûnek di navbêna dewleta Tirkî de û her wiha Qesedê de û alîgirê wê û her wiha Tirkiye û alîgirê wê de. Hûn dizanin ezmûna Efrînê ezmûnek li ber çavayê û her wiha Serê Kaniyê û Girê Spî. Îro ev şerê ku dîsa ku tê kirin li baweriya min de ev şereya ti xizmeta miletê Kurd nake û miletê me nake. Miletê me berê bi sedhezara perîşan bûye û belengaz bûye û penaber bûye û li der bi der bûye. Ji Qesedê û PYD'ê tê xwestin û bi taybet ji PKK'ê tê xwestin ku vê siyaseta ku îro li Kurdistana Sûrî tên meşandin heta vê de rawestîne. Ev siyaseta hanê di baweriya min de rejîma Be'es û her desthilatê ku hatin Sûriyê 50 salê desthilatdariya wan de nikarîbû ev qeyseziyan bigihînin miletê Kurd qendir ku PYD'ê di van çar salê şeş salê dawî de ku ziyana ku herî giring û giran wiha ku giyandî miletê me li Kurdistana Sûriyê de. Ji bo wilo jî ev di bin sloganên şer û bin sloganê rêzgarkirinê de û berxwedaniyê de di baweriya min de berxwedana herî mezin ew e ku miletê me îro di gundê xwe û di bajarê xwe de bimînin. Vê metirsiya hanê bera ser serê miletê me rawestînin û vî miletê hanê bihêlin li van astengiyê ku tê de, vê rewşa ku xerab tê de yê li erda xwe de bimînin û li cihê xwe de bimînin. Xelkê ku berê penaber bûn û di çadirê û di bin çadirê PYD'ê de ne, têr nan nan tune yî, av tune yî, kehrebe tune yî, jiyan ji xwe dibinî de di hundirê van kampa de tune yî. Bera dev ji vê xelkê biqerin û dev ji vê siyaseta xwe û li hişê xwe vegerin ku vî miletê hanê gişî dixwazin Kurdistana Sûrî bi rastî vala bikin ji xelkê wê. Yanî bi nerîna te ji ber siyaseta PYD ya ku li Rojavayê Kurdistanê dimeşîne û hebûna pkk li Rojavayê Kurdistanê em bêjin navçeyên Kurdî xistiye nava metirsiyekê de. Te got ev pêşveçûnên ku li navçeyên Kurdî çêdibin cara yekê ye. Bêguman Til Temir be, Zirgan be, derûberên wê be. Beriya niha dihat tobarankirin şer û pevçûn navbera Qesed û grûpan de çêdibû lê ne bi vî şêweyî bû. Niha gelekî gûr bûye, aloz bûye, gelek em bêjin şirovekarên siyasî nerînin xwe didin, dibêjin ne bi tenê Zirgan û Til Temir rewşa her du bajaran di metirsiyê de ye lê metirsî li ser navçeyên Kurdî yên din jî wê bike. Bi bi nerîna te li gorî van pêşveçûnan, pêşveçûnên ku niha rû didin li Rojavayê Kurdistanê, çi bazarek li ser her du bajaran hatiye kirin birêz Enwer? Baweriya min di berî giştikî de divê em bihaneyê ku em dixin destê dewleta Tirkî de bi yan xênî wê be em ji destê wan derxin ku em karibin xwe û miletê xwe biparêzin. Ji xênî wilo de hûn tev dizanin Sûriya îro Desthilatdariya Sûriye û nexşerêya Sûrî de ne di destê xelkê Sûriya de ye û her yek deverek kontrol kiriye. Pirs perçak jê di destê Tirka de ye û ê din destê Rûs û Îranya û rejîmê de ne û her wiha beşek jê di bin destê Emrîkana de ye. Bi vî awayî Sûriye tê meşandin. Ji bo wilo jî rewşa deverê gelek aloz e û hûn dizanin pê rewşa wek min got Sûriyê li ser erdek qûmê yî, remlê yî yanî ana dibêjin û hûn dibînin bê çawa li li mentiqa Der'a dê çawa tê kirin, di xelkê ber xwe da wa kirin. Lê dexta rejîmê û Rûsa û bi peymaniye de îro diro xelkê opozisyonê dê ê go qebûl nekin bi vê peymana ku di navbêna rejîmê de xelkê û Rûsa dê wan di ser xwe qebûl nekin îro diro tên koçkirin bi basa û birê wan didin Bakurê Sûriya dê. Ji bo wilo di planên ku li ser Sûrî de hîn berdewam in. Em wek Kurd divê em vê xwendina hanê de xweşik nêzîkî wê bibin ku em metirsiyê bêtir li ser deverê xwe çênekin. Bi rastî metirsî li ser gelek devera heye, ne çîrok ne Zirganê û Til Temirê tenê ye. Metirsî li ser li ser Kobanê heye, metirsî li ser van deverê din Amûdê heye, Qamişlo heye û heta Tirbespiyê bi xwe jî metirsî li ser van deverana heye. Ji bo wilo jî ev bêjim siyaseta ku tê kirin, Bi PYD û pkk di hundirê Kurdistana Sûrî de bi van sloganan, bi van dirûşmê ku di hundirê bajara de wan bihaneya dixin distê dewleta Tirkî de ku êrîşî bike deverê û deverên din ji bin kontrola wan derxin û xelkê me penaber û bi çola bixîne. Baş birêz, di vê çarçoveyê de gelek siyasetmedar, şirovakar dibêjin ji ber ku rêkeftina dûrketina çekdarên PYD Qesedê ji sînorê Tirkiyê ku neketî warê bi cîbicîkirinê de wê Tirkiye derbas bibe û çekdarên Qesedê û PYDê dûr bike. Yanî wate wê sînaryoya Efrîn Serê Kanî û Girê Spî dubare bibe. Tu çi pêşbînî dikî û nerîna te li ser vê yekê çi ye? Ez dibêjim baweriya me de her danûstendin di van mesela di navbêna Rûsa û Tirka de îro tewriya Tirka û Rûsa di Rojavayê Dirbêsiyê de gera xwe kirî. Gava ku gera xwe devê deverê dike bi mane Rûs jê qesedêr dibêjin ew peymana ku me bi dewleta di navbêra we û dewleta Tirkî de me emze kiriyê Em wê peymana hanê cîbicî bikin, divê hûn paş kevin li gora wê tifaqa hanê de a ku 32 kîlometre dûrî sînor bikevin. Ji bo van karana ez bêm metirsî hîn heye li ser Kurdistana Sûrî bi giştî de û ev deverê ku mayî hinek aramî lê heye, ew deverana tev de Di bin metirsiyê de ne gava ku dîsa dubare dikim ku PYD û QSD dev ji van sloganê xwe ku xidmeta doza miletê Kurd û Kurdistana Sûrî neke negere ev kareya tê kirin û hevpeymanî heye di navbêna Rûsa û Tirka de û heta Emerîkana de jî ji xwe Hûn dizanin pêvayî Efxanistanê dê Emrîka bê bi çi ezmûna hanê dê îro Efxanistan bê ça awayî hat kirin û jê hatî kişandin û Biden heta ana rij dê go hêzê Emrîkî wê ji deverê bikişîne hêzê go bimîne dibê go hinek li li Iraqê bimînin ew hêzaya jî ji bo alîkariyê û ji bo perwerdekirinê yê. Îro delîlê ku Biden rij di li ser kişandina hêzê xwe ji hundirê deverê yanî Sûriya û Iraqê jî Serokwezîrê Îsraîlê dibêje ez ê dozê bikim li Biden ku hêza xwe li Sûriyê û li Iraqê bihêle. Gava kişandina van hêza çêdibe ji xwe Kurd dikevin metirsiyek herî mezin de û ji bo vê yekê de jî ev karê hanê ev haziriyê wilo tên kirin, divê Kurd hişê wan bêtir nas bikin ku di vê qonaxa hanê de çi siyasetê bikin, çawa karibin rewşa Kurdî baştir bikin. Ev gotinê ku em dibêjin û em li ser kar dikir, me li ser kar dikir ku ev deh salê danûstendina Kurdî-Kurdî hatiye rawestandin, bê encam heta ana derdikeve û bê ku berdewam bike. Ev jî nîşaneke ku xelkê Emrîkî di vê baweriyê de ne ku QSD û PYD ne amade ne ji bin dexta feşara PKK'ê derkevin ku îtîfaqekê û yekrêziyekê bi tevgera siyasî Kurdî li hundirê Kurdistana Sûrî bikin. Birêz Enwer, ez ê vegerim ser gotina te, tu dibêje bi sedema siyaseta PYD ya ku niha dimeşîn li Rojavayê Kurdistanê, Bi sedema hebûna pkk li Rojavayê Kurdistanê niha metirsî li ser navçeyên Kurdî heye bahaneyan dixin destê Tirkiyê de ku êrîşî navçeyên Kurdî bike. Tu dibêje divê QSD, PYD dev ji vê siyasetê berde, dev ji van sloganên xwe berde ji ber ku nakeve xizmeta gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Heta ku metirsî li ser gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nemîne divê sînorek ji QSD û PYD re were danîn. Ji ber çi sînorek nayê danîn ji QSD û PYD re heta niha? Bi rastî ne ne min got yanî biryara biryara PYD û QSD'ê ne li cem wan e. Biryara bi rastî biryara wan li Qendîlê ye û Qendîl jî. Gelek goman tê kirin ku daxwazên dewletê û tayb ê herêmê de bi cî bi cî dikin û hûn zanin pê pêwendiyên pkk û Îranê di heta çi astê de. Her wiha di destpêka 2011 de gava ku pkk bi navê xwe de ket û hevpeymanî bi rejîma Sûrî de emze kir û bê bê buhane bê bê ku hemberî wê tiştekî bikin. Em tev de jî dibê ez ana dibêjim ev xesar û ziyana ku giyayî miletê Kurd û ev derfeta ku hatibû ji miletê Kurd ji 2011 de piştî desthilatdariya PYD'ê de ji 2013 û vir de heta ana de û tiştê ku bi serê vî miletê hanê de kirî hatî kirin bi rastî ev tewana hanê Gişk gunehê wan e û ew mesûliya wê, berpirsyariya wê nî dîrokî ra ciyênê. Ji ber heger gone bi vî awayê hanê pkk di hundirê Kurdistana Sûrî di kar kiriba, diba ku derfetek gelekî baş ji miletê Kurd hatibû ku karîbû doza miletê xwe, mafê miletê xwe di pêşeroja Sûrî de biçespandana. Lê mixabin vana bi erzanî xwe firotin rejîma Sûrî de û li kêleka rejîma Sûrî di destpêkê disekinîn û dûra jî Ev danûstendin û ev kiryarê ku ev karê ku tê kirin bi Emrîkana re jî heta bi vê re bê ti garantî ku sibe piştî Emrîkî derkevin yan di pêşeroja Sûrî de paşeroja Sûrî de wê çi bigê Kurda dê ev jî nehatî kirin bes me qurbanî danêne me xelk xistine xelkê xwe dane bi kuştin û me xistine bin erda dê zêdî vê ya dê heta ana ji xeynî ku Hûn tev de dizanin pê ku miletê Kurd bi dehê salan li paş ketin di meselê xwendinê de, bi dehê salan ziyanên aborî ku giyanê vî miletê hanê de di milk û malê xwe de, bi dehê salan ku xelk penaber bûn û bi çola û derbider bûne. Evana giş berpirsyariya PYD û QSD û pkk yê di Kurdistana Sûriyê de ku îro ev ezmûna hanê ku giyandine vî miletê hanê giyandin serê wî. Ji bo wilo jî îro derfet gelkî kêm bûye li pêşiya Kurda bi rastî wek ew yanî ezmûnên ku berê bi serê Kurda dihatine me vê carê me em bûn alîkarê ku ku ev ezmûna hanê bi serê me dibe û em dîsa jî bê encam in li gora daxwaza miletê xwe û li gora daxwaza tevgera siyasî em gelekî li paş mane di vê meseleyê de. Belê, zor spas ji bo mêvanê me Birêz Enwer Naso endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriya îro tu mêvanê me bû. Zor spas li ser amadebûna te.